Di çaxekê de bi ketina rejîmekê ku bêtirî 50 salî dikarîbû hukmê welatekî birêve bibe, di warê hemû zor û zulma ku li ser vî welatî da birêvebirin, bi ketina wê rejîmê re êdî hêviyek li cem xelkên Sûrî çêbû ku bi ketina wê rejîmê re êdî wê hikûmetek dikarîbe wan birînên wan bipêçin îro bê welatê wan birêve bibe. Bi hatina wê hikûmeta demkî re êdî ew hêvî hemû xira bûn, bi bin ketin. Ji ber tişta ku bi serê wan hatibû careke din jê zehmetir hat. Me ev yek got ji bo ku ez behsa wan taybet êrîşên ku herî dawî hatin kirin, taxên ku bêtirî 25 salan ti carî serî li hemberî ne hêzeke desthilatdar û ne jî li hemberî hêzeke terorîst ku dikarîbû şerê hemû cîhanê bike ku serê xwe bitewîne ya jî çogê xwe deyne. Ew taxên ku Kurd lê te jiyan dikin, bi hatina wê hikûmetê re êdî hertim çav berdan wan taxan. Çima? Ji destpêka êrişên ku li dijî van taxan hatin kirin ji şerên destpêka şoreşê de hertim xwestin ku ew sîstema rêveberiyê ku di hundirê wan taxan de hatî birêvebirin êdî ji holê rabikin. Ev yek jî ji bona wan gelkî zehmet bû bê du taxên biçûk her du tax bi qendî gundekî tên. Nehêja bû ku ew qas panzêr û êrîş û şer û bi heta ne tenên hêzên wê hikûmeta navxweyî şer bên kirin. Yanî bi çeteyên derve dewletek cîran îro hat şerê du taxên biçûk kirin. Ew tax nehatin teslîm girtin. Yanî derbasbûna wan çeteyan ji wan taxan re bêguman ne serkeftinek bû. Ya serkeftin ew bû ku heta deqa dawî jî ew biryara parastina wê rûmetê dabûn. Êrişên ku li dijî wan taxan hatin kirin bêguman me armanca wê got ku tenê xwestin wan taxan vala bikin. Ne tenê valakirina wan taxan, bi hatina wê hikûmetê xwestin ku nexşereya Sûriyeyê li gorî xwe xêz bikin. Yanî ew nexşere li gorî wan bê xêzkirin bê li ku derê û ku derê dimînin. Îro li vê derê herêmek heyî, rêveberiyek xweser heye ku van herêmên ewle bi rê ve dibe, hêzek wê heye ku bi salan parastina wê ji hêza herî terorîst di cîhanê de kir. Li hev rûniştin li gel vê hikûmeta han û peymanek hate îmzekirin. Bi îmzekirina wê peymana han re hat eşkerekirin ku hemû hêzên Qesedê ji wan taxan derkevin, tenê hêzên navxwe û hêzên ewlekariyê dikarîbin wan taxan bi rê ve bibin. Îro ji roja ku ew peyman hat îmzekirin heta roja îro bendên wê peymanê nehatin pêkanîn. Binpêkirina wan bendan hemû ji aliyê wê hikûmetê ve çima? Ji ber destwerdanên aliyên derve ji vê xakê re hişt ku ev alozî zêdetir bibe, xirabtir bibe û bihêli ku ev êş û azar careke din were serê gelê Sûriyeyê. Bêguman Heleb xwedî erdnîgariyekî gelekî giran e û di wê çarçovê de jî her tim çavberdan wê yekê. Çavberdana wan ji wan taxan re çi bû? Xelkên ku di hundirê wê taxê de diman xwedî biryar bûn. Her tim digotin yanî bêguman ne carek û ne du cara bêtirî sê caran hatin koçberkirin. Ji ber gelekî rastî dikarîbû li wê rûmeta xwe xwedî derkeve, dikarîbû di biryara parastina wan taxan de cî bigire. Êrîşên ku hatin kirin gelekî êrîşên cîhadîst bûn. Êrîşên ku beriya vê bi salan dagirkeriya Tirkiyeyê bi serê gelê Kurd de aniye, îro careke din ew sînaryo xwe dubare dike. Îro ew cîhadîstên Tirkiyeyê li gel hêzên wê hikûmetê dikarîbûn êrîşên ewqasî qirêj bi serê taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de bînin. Kuştin kirin, sûcên qirkirinê kirin, hatin çilo sînaryoya ku bi serê Durzî û Elewiyan de anîn, çilo xwestin qirra wan werînin, îro hatin û xwestin qirra van Kurdan jî werînin. Bêguman ne tiştekî hêsan e di çavê me de ku em wilo lê binerin, bi me gelekî giran e. Lê li hêleke din jî em di wê baweriyê de bûn ku wê gel dikarî bi wan taxên xwe biparêze û bêguman parastina wan ji taxên wan re jî ji bona wan vedigeriya wek biryarekê. Îro ew êrîşên ku di hundirê wan taxan de hatin kirin ji bilî kiryarên ku hatin kirin bêrêziya li hemberî pîroziyên Kurdan îro heger tu cenazeyê şervanekê bilîze an jî tu bêrêziyê li hemberî wê cenazeyê bike di tu olan de nehatiye nivîsandin. Heger tu bi gotina wê bavê ji bi gotina Allahu Ekber di ola Îslamê de nehatî nivîsandin. Îro Xwedê ji van kesan bêrî ye. Heger dikarîbana li gor ola îslamî ev yek bi rê ve bibirana, îro ro ol li ser hiskirinê hatiye avakirin, ne ji bo ku di xwînê birijîne. Loma hemû bertek li dijî vê yekê derketin ku nehatin ji bo ku van xakan rizgar bikin yan jî ewlehiyê bînin van taxan. Binêrin di hemû ragihandinên wan de çi bû, çi digotin, her yek ji wan radibû digotin, Bi izna Xwedê Teala em ê derbasî van taxên ku bi salan di bin dagirkeriya destê van hîzan de bû, îro em hatine rizgar bikin. Qene tiştên ku ew qas sal di hundirê Şêx Meqsûd de dibûn, dorpêçkirina wan ji çar aliyan de û di hundirê wan taxan de rokê me nedît kuştin çêbû. Qene hêzên ku parastina wan taxan dikin tiştek nekirin. Çima bi hatina vê hikûmetê re û çima bi hatina van çeteyên cîhadîst çima ev tişt bûn? Ma nehatin gotin em tenê dixwazin hêz derkevin. Îro ro çima kiryarên ku nakev aqilê mirovan bi serê gelên van taxan de anîn? Bêguman ew e. Kurdan di wan taxan de nehêlin. Dûrî rastiyê ye û derew wexta gotin em û kurd xwişk û bira ne. Bira birayê xwe nakuje. Îro heger tu xwe li ser xwînê ava bike bêguman tê birayê xwe ji bo qirûşekê jî bikuje. Ew yanî siyaseteke û mêjiyekî cîhadîst ku di serê wan de hatiye avakirin. Bêguman ev di warê ku êrîşên de ku hatibûn kirin, bêguman ew tax di bin agirbestekê de hate sekinandin û gotin hêzên ku di wan deveran de hemû xelkên bi ewle yên ku birîndar bûbûn hatin veguhestin bo taxên an jî bo herêmên bi ewle yên Rêveberiya Xweser. Çi Tebqa, Reqa, Hesekê, Qamişlo û heta bi Kobanê û gelek deverên dîtir. Ev taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û hemû birîndarê wê bo vê bo vê de hatin veguhestin. Ez veya di çaxekê digo her tim ev gotin dê gotin ku ez bejna xwe li ber wan şehîdan bitewînim ez vê gotinê nabêjim ji ber ku şehîdên me bi wê rêzdarî û hurmeta han ku dikarîbûn can deynin ser vî destî tenê bo parastina van taxan em bona wan deyndar in. Ne tenê ez bejna xwe ditewînim. Fermandarekî wekî Ziyad Helebê ku tenê can danîbû ser vî destî ku wan taxan biparêze, îro ro bona me wekî lehengekî ye, wekî qehremanekî ye, wekî pêxemberekê ye bona kurdên me yî vê deverê. Hemû ciwanên wî li dora wî ku biryara man û nemanê dabûn, gelek ji wan îro li vê derê bi silametî li van herêman dimînin. Ez ê tenê gotineke ji gotinên wan lehengên ku di wê berxwedaniyê de cih girtibû bibêjim. Got ku me dema ev biryara han da, me dizanîbû em ê bigihêjin vê derê ku îro ro em layiqî şehadetê ne. Bêguman ne tiştekî hêsan e ku bi serê xwe bibînin fermandarekî wan yê ku bi salan li pêşiya wan xebat daye meşandin ji nav wan bar bike. Bona wan cihê xemgîniyê bû û êdî bar li ser milê her kesî girantir dibe. Îro li vê derê ne, bi xêr û silamet û bi ewle li vê derê dimînin û dermankirina wan di hemû nexweşxaneyan de têye kirin. Hejmareke baş ji birîndaran li nexweşxaneyan têne dermankirin. Li nexweşxaneyên Reqa dimînin, li yên Hesekê dimînin, li yên Qamişlo û gelek deverên dîtir. Hemû nexweşxane jî hewl didin ku di alîkariya van kesên birîndar gavên xwe gelekî bi pêş de bavêjin. Heta gelek aliyên dîtir û bijîşkên heta serbixwe ne jî alîkarî bo van kesan dan destpêkirin, tenê ji bo ku dikarîbin xizmeta wan bikin. Ev e, îro li vê derê dimînin û li cihên bi ewle ne û herêm xwedî wê sozê ye ku sîng ji her kesekî ku êş û azara van çeteyan kişandiye, îro derî li pêşiya wan vekiriye û bi himêzekî vekirî wê bi dilekî germ jî bêne pêşwazîkirin. Min xwest ez vê bêjim ku îro bi ewle li vê derê dimînin. Li hêleke dîtir jî Heyva Sor a Kurd ku di xebatên xwe de hewl da ku alîkariyan ber bi wan deveran de bişînin di dema êrîşan de, lê karmendên wan niha di destê hikûmetê de û duh jî Heyva Sor a Kurd xwedî bangekê bû ku dive ku ew karmendên wan yê ku çûbûn alîkariyê pêşkeş bikin dibe bêne berdan. Ji ber çi? Ji ber di qanûnan de hatiye nivîsandin hemû kesekî ku di şer de cih negirtiye nabe ku bi vî rengê han bêye girtin. Îdî wan qanûn li gorî xwe xêz kirin, qanûn li gorî xwe nivîsandine û nabe ku ev yek bêye birêvebirin.